Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê têja amadebûyê qedirgiran. Spasî amadebûna hinguhemiya dikim evro lêre. Û ez xwe gelek bextewer dizanim ku dibînim careka diyemêt lêre li bajarê Duhokê û li qeza Sêmêlê kom bûy bo danana berê binyatê çendîn proje diyêt stratejî û giring ne bi tenê bo vê deverê belkî bo hemû Kurdistanê. Ew îş bo pêşvebirina sekterê çandinê û pêşesaziya xurak li Kurdistanê û peydakirina çendîn delîvêt karî bo gencêt welatê me ku ev e êkel ew projêt û ew bernamêt ecendayê hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatî pêşvebirina abûra Kurdistanê û hemrengkirina jêderê dahat li Kurdistanê û zêdekirina delîvên karî bo gencêt me. Vê münasebetê spasî kompanya Kavên Group dikim bo cêbecêkirina van projan e. Hink dizanin ku ev e êkel wan projêt yan çendîn projêt ku lêre hatiye danan beşekin li ew bernameyê hikûmeta herêmê ku li çendîn parêzgehê dîj li Sileymaniyê, li Hevlêrê, li îdarê diyê Serbixwe li Helebce yê hatiye danan û dê di berdewamî ji bîn bo cêbecêkirina van projan e. Û bo me cihê şanaziyê ye ku em dibînîn ev kabîne giringiyeka zêdetir ya daye jêderêt dahatî û hemerengkirina dahatî bo xelkê Herêma Kurdistanê. Kurdistan ya dewlemend e, jêderê mirovî û sermaye xwe yê siruştî yan serçawê siruştiyê xwe ve. Û lazim e em ya me pê çê bît û şiyanê me de bin bikeyn bo hindê em mifayê li xaka xwe bibînîn, ev serçawê siruştiyê ciwanê Kurdistanê bibînîn ku mixabinî ve heta nûke renge li ber gelek egera mifalê nehatiye dîtin yanî ji giringî pê nehatiye dan. Bes vê kabînê her wekî me soz daye hewe em dê heme taqet û twanayêt xwe bi kar înîn bo pêşêxistina kertê kiştûkalî û çandinê û pîşesaziya xurakî we pêşêxistina abûrê li Herêma Kurdistanê de. Lazim e em bigeyne wê astê ku dilniya bîn asayîşa xurak li Herêma Kurdistanê an asayîşa xwarinê li Herêma Kurdistanê dihête dabînkirin û metirsî li ser jiyana xelkê Kurdistanê de namînît. Her wekî bînin çendîn qeyran û girift dinyayê de yê ser helda yê rûy da yê bi taybet piştî ku me dîtî şer û pêkdadan yê li cîhanê wekî me dîtî ev şerê ku li Ukrayna hey çend karîgerî ya li ser keştê kertê kiştûkalî yan xwarinê li herêm li cîhanê de kirî û karîgeriya wê li ser Herêma Kurdistanê jî ya hebî. Bi vê çendê lazim e em giringiyeke zêdetir bideyne berhemê di navxweyî, em zêdetir pê çêbîn pişta xwe bi xwe bibestîn û zêdekirina berhemê di xwemalî ne bi tenê daxwaziya xwe em cêbecê bikin ya xelkê xwe cêbecê bikin belkî bibîne serçawekê dahatî yan ya berhemînana xwarinê bo beşê dîş li Rojhelata Naverast û bigire eger twanayê hebin bo derveş welatê Kendavê yan heta Ewropa. Ev middetê çûyî parîkariya Encûmenê Wezîran gel Wezaretê Menî, Wezareta Kiştûkal ya Bazerganî çendîn hewl yê hatiye dan gel welatê dîş axiftinê hatiye kirin bo vedîtina bazarê nû bo berhemê xwemalî li Kurdistanê. Û ez ê xweşhal im ku serkeftinî ji vê dayê hatiye dest û bi wextekê nêzîk de dê tecrûbeka baş a serkeftî hîvîdarîn. Dê encamê pêş derkevin û dê ev e bîte rêxweşkerek bo hindê em pê çêbên berhemêd xwe di navxweyî pinêrîne derveş û bazarê dinyayê bi berhemêd xwe maliyê di Kurdistanê aşna bikê. Ev e di firseteka zora baş û dê delîvêd karêd gelekêd zêdetirî ji bo xelkê me bo cotyarêd me berhevênît. Wextê cotyarek berhemekê berhemtînît lazim e kertê pîşesazî mesela neqlê ye, înan û birnê ye yan pêçanê ye, hinardine bo derve. Heme ev e dê bine delîvêt karî bo ew xelkê ku van buarane de şol diket. Ber wê çendê min çendîn cara şê gotî, kiştûkal binaxê pêşêxistina aborê her welatekî ye. Kertê pîşesazî ji dihête pêşêxistineke kertê kiştûkalî em giringiyê pê bideyin û pêş bêxîn. Rast e me wextekî zorê nexweş û çendîn qeyran ser me de hatin me yê diborandê. Bes lazim em amade bîn bo hinde eger qeyran berdewam bin em çawa xwe biguncînîn bo hinde zerer û ziyana van qeyranan negete xelkê me. Her wekî hing dizanin wekî min behs kirî zêde zêdebîna şer û tengavî û aloziya cîhanê de karîgeriya li ser zêdebîna nirxê sûtemenî kirî. Karîgeriya li ser zêdebûna nirxê xwarinê li hemû cîhanê kirî. Eger em berawirda wezê xwe li Herêma Kurdistanê dige welatê dewrûber yan hindek welatê diyê dinyayê ji de bikeyn, lazim e em vê li berçav bigirîn ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê heme şiyan û twanayê xwe yê tê xistiye kar bo hindê ev fişare zêdebûna nirxa heme barê wê nekevîte ser hawilatiya û me çendîn pêngavêt pêwîstî ji bin û pêtivî bin yê tavêtî 40 kêmkirina nirxê înana mewadêt ewilî bû ew kerestêt pêwîst yanî ji daşkandina nirxa kehrebayê bû ew kargehêt ku xwarinê dirust dikin yan ew firniyêt ku nane dirust dikin hikûmet ya beşdar bêtin li helgirtina giraniya bibarey û heme nekevne ser şanê tawilatiyê me. We dê di berdewamê ji bên ya twana me de bît ya desthilata me de bîtin em bikeyn bo hindê barê hawilatiyê me sivik bibît. Bes lazim e vê ji ber çav bigirin ku dinya hemiya tûşê vê qeyranê bûye ve babetek niye tenê ya taybetmend bîtin Herêma Kurdistanê ve. Em li çi welatekî dî kêmtir nîne û şiyanêd miletê me li şiyanêd kesê dî kêmtir nîne. Lazim e ya me pê çê bêt bikeyn bo hindê baştirîn rêka em hilbijêrîn bo pêşêxistina abora Kurdistanê, pêşêxistina kertê çandinê ya pîşesazî li Kurdistanê, pêgihandina xelkê xwe bo hindê bişên bi rengekê baştir û zanistiyane berhemêd xwe malî zêde bikin û bibine serçawekê başê aborî û hêzkirina abora Kurdistanê bi şêweyekî giştî. Ez daxwazê li heme zankoyê me dikim, daxwazê li heme pisporê me dikim bo hindê harûkar bin dige kertê taybet, harûkar bin dige kertê giştî û hikûmetê bo vedîtina rêkê di baştirê di zanistî em çawa pê çêbîn xwe biguncînîn dige ev gorankariya keş û hewaş ku dîsan bûye babetekî dî yê ku dinya pê ve ya serqal û mijûl e. Daxwaza min ew e em pê çêbîn rêkekê vebînîm kêmtirîn serifkirina avê em berhemê xwe berhem bînîn. Ev e çend sal em bînîn ku baran wekî pêdivî nahên yan hindek cara belkî bibîte hişkesalî. Baş e eger welê hat em çi bikin? Daxwaza min ew e ev proje ku lêre me dîtî wekî xaniyê kesik yê ku lazimî yan pêtivî kêmtir avê ye bo berhem înana. Kertê kiştûkalî eve bibîte nerîtek li beşê dîş we li nawçê diyê Herêma Kurdistanêş ev proje zêde bibin bo hindê em dîsan bibêjim nebîne esîrê ev karîgeriyê ku keş û hewaş li ser me dikin. Spasiya kertê taybet dikem li heme Kurdistanê ku harîkara hikûmetê bûye li vê midetey û li heme parêzgehê diyê Kurdistanê û îdarê serbixwe yê Herêma Kurdistanê ji piştîvan bîne û hikûmetê ji piştîvaneka mikum bûye bo parastina mafê wan, bo perepêdana ev peywendiya dirist hatiye encamdan li beyna kertê taybet û kertê giştî û hikûmetê ku zêdetir bibin we projeyê zêdetir cêbecê bikin û em ê ji piştîvanê zêdetirê di wan bîn. Ez careka dî spasiya amadebûna Ango Hemya dikim, spasî Kavîn Group dikim we hêvîdar im berhemê van projane zûtirîn wext bibînîn. Hink hemî bi xêr bin careka dî ser sera ser çava, hink hemî selamet bin û Kurdistanî ji her ya avedan bît. Zor spas bo rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hêjayan, dê nûke berê binyatê her sê projeyên xudankirina çêla û berhemînana spiyatiya û pîşesaziya xwarinê, dirustkirina kargeha distar ya arî, Xaniyên şîşeyî bo çandina fêqiyê û keskatiyê û kargeha vavartina fêqî li parêzgeha Dihûkê bi kojmê 98 milyon dolara ji layê kompaniya Kavîn Group ve dê hête danan ji layê rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel her êk ji berêzan Bêgerd Talebanî Wezîra Kiştûkalê û Serçavêt Avê, Doktor Elî Teter Parêzgarê Dihûkê, Mihemed Şukrî Serokê Desteya Weberhênanê û Zikrî Barzanî Rêveberê Kompanyaya Kavîn Group. Zor spas bo amadebûna hewe. Duhok ji hejî xizmetkirinê ye. Dilxweş bîn bi hatina hewe û Kurdistan her avedan bît.